Piştî perwerde û keda du mehan dewreyeke şervanên Hêzên Erka Xweparastinê li Akademiya Şehîd Ehmed El Elî ya li Reqayê perwerdeya xwe bi dawî kirin û şahiya derçûnê li dar xistin. Fermandariya Hêzên Erka Xweparastinê, nûnerên deste û saziyên Rêveberiya Xweser û malbatên şervanan beşdarî şahiya derçûnê bûn. Şervanên Hêzên Erka Xweparastinê di dewreyê de li ser waneyên bîrdozî, ramyarî û stratejiyên şer hatin perwerdekirin. Her wiha di dewreyê de rahênanên li ser çekên sivik û giran jî hatin dîtin. Şervanên ku beşdarî perwerdeyê bûn diyar kirin ku piştî derçûnê ew ê di parastina welatê xwe de roleke girîng bilîzin. Ez bi vîn û hêza xwe beşdarî perwerdeyê bûm da ku ez welatê xwe ji şaneyên razayî yên DAIŞ'ê, dewleta Tirk a dagirker û tevahî hêzên têkder biparêzim. Perwerdeya me du mehan berdewam kir û me gelek waneyên bi sûd wergirtin. Her wiha em fêrî gelek tiştên nû bûn. Di perwerdeyê de me waneyên siyasî dîtin û felsefeya Rêber Abdullah Ocalan jî nas kir. Hejmara me derdora 500 şervanan e û em îro bi şahiyekê derçûn. وهاليوم تخريج الدورة عددنا 500 مقاتل.